Bînerên hêja ji bo fermana sê tebaxa 2014 an ku li serê xelkê me yê Şengalê pêk hatiye, tenê du roj maye ku 10 saliya wî ya biqede bi rasthatina vê yekê re jî YPJ mizgîniyeke din bi xelkê Şengalê re parve kir ku li nava kampa Holê ji du jinên Êzdî yên ku berê ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatibûn revandin û zarokek ji nava jinên DAIŞ'iyên li kampa Holê hatine derxistin û YPJ ev jinên ku ji nava lepên jinên DAIŞ'iyên ji kampa Holê derxistiye jî radestî mala Êzdiyan ya li kantona Cizîrê kir. Ezîza Xalid Elî 25 salî, Tewaf Dawûd Çeto 24 salî û zaroka bi navê Xunav îro li ser destê şervanên YPJ'ê hatin xilaskirin. Xilaskirina jin û zarokên Êzidî bi rasthatina salvegera dehemîn a fermana 2014 an pêk hat. Ev jin û zarok di wê fermanê de ji aliyê çeteyan ve hatibûn revandin. Deh sal e têkoşîna YPJ'ê a ji bo tolhildana jinên Êzîdî dewam dike û heya niha bi sedan jin xilas kirine. YPJ'ê mizgîniya xilaskirina du jin û zaroka Êzîdî ji kampa Holê biriya daxuyaniyekê ragihand. Wek YPJ'ê yanî îroj keçên Êzidî piştî deh salan ji komkujiyê, ji esîrtiya ku destê DAIŞ'ê de xilas kirin, ji bo me kêfxweşî ye, ji bo me serbilindahî ye, ji bo me ciyekî bi nirx e, taybet wek jin, ji ber ku ew êrîş êrîşekê zihniyeta mêr-dewlet bû, xwestin ku hebûna jin, nasnameyê jin ji ortê rabikin. Berdevka YPJ'ê Roksan Mihemed, xilaskirina jin û zarokên Êzîdî li tevahî jinan pîroz kir. Diyar kir ku YPJ ji sala 2014 an heta niha bi sedan jinên Êzîdî xilas kirine û got, Weke YPJ me parastina Şengalê û rêzgarkirina jinên Êzîdî erka xwe ya sereke dît û bi salan e ji bo em xwe bigihînin jinên Êzîdî xebat dikin. YPJ soz dabû ku heya jineke Êzîdî di destê DAIŞ'ê de hebe ew ê ranewestin. Îro jî di salvegera komkujiya Şengalê de carekî din ev soza xwe bi cih anî û mizgîniya xilaskirina zarokekî û du jinên Êzîdî da gelê Şengalê. أنا اسمي عزيزة خالد علي من قرية كوجوب 2014 انخطف. Ez Ezîza Xalid im, sala 2014 an hatim revandin. Zaroka min pênc salî ye. Ez gelekî kêfxweş im ku piştî deh salan vegerim nava malbata xwe û Şengalê ku em ê dest bi jiyaneke nû bikin. Spasiya şervanên YPJ'ê dikim ku em û gelek jinên din xilas kirin. والحمدلله ونشكرهم حماية المرأة بعد ما حررونا وحرروا كتير بنات اليزيديات.